Wekî hûn dizanin va çend roj em bi êrîşekî berfireh yê DAIŞ carekê din rû bi rû man. Elbette va berî vê jî hin hewldanên wan hatin kirin. Di caran êrîşên berfireh hatin amadekirin lê hêzên me nê ewlehî ew vala derxistin. Vê carê ev êrîş bi awayekî hîn diha berfirehtir û ji derve Ketine nesibin û ker goranê.